Partiya Yekîtiya Demokratîk îro li bajarê Hesekê konferansekê li dar dixîne. Gelek mijarên girîng di rojevê de yên seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî Sûriyê bi xwe wê nîqaş bike ji bo vê yekê Silêmanê Silêman Tewîl nûçeganê me berê xwe daye konferansê ji wê dekê agahiyên zêdetir em ji wî werbigirin. Silêman dema te xweş be konferans gelo ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk ve hatiye lidarxistin ya duyemîn mijarê ku wê bêne nîqaşkirin Çi mijar in ê herî sereke ku pêwîstiya herêmê niha bi wan mijara heye bi nîqaşkirina wan bi çareseriyan pirsgirêkan heye kerem bike weşan Batê. Belê Aras îro kongra yekem ya kadroyên Netewa Demokratîk li bajarê Hesekê tê lidarxistin. Bi rastî jî ev ev kongir ya duyemîn e li ser asta Kantona Cezîrê tê lidarxistin. Berê wê li Qamişlo hat darxistin û îro jî li bajarê Hesekê. Bi rastî jî tiştê tê de tê nîqaşkirin ku ew ê çawa gelek mijarê were nîqaşkirin weke komînên, weke meclisên, weke Em bê sîstema komînal were nîqaşkirin. Aliyekî din jî rewşa siyasî ya giştî were nirxandin. Bi hazirtiya kadirên me got kadirên em bêjin netewa demokratîk ya ku li ser asta bajarê Hesekê ye. Em di PYD'ê de dibêjin kantona Hesekê. Li ser vî esasî ev kongir hatiye lidarxistin. Bi hazirbûna zêdetirî Delegî li vê derê li hola PYD'ê ya bajarê Hesekê hatiye lidarxistin. Ji bo agahiyên bêtir ku em ser vê kongreyê bigirin ji aliyê kê ve hatiye lidarxistin, armanca lidarxistina wê tiştên tê de were nîqaşkirin ew ê me re Ebdilxenî Oso bi me re hazir bibe ew ê zêdetir agahiya bidin me. Destpêkê dema we xweş be. Dema we xweş be ser sera ser çava gelkî bi xêr. Ev kongir lidarxistina wê Em bêjin di kîja çarçovê de ye, ji aliyê kê ve hatiye darxistin, armanca we ji darxistina wê û tiştê tê de tê nîqaşkirin. Belê. Ser sera ser çava ji xwe lidarxistina kongrê Netewa Demokrat ev kongrê di dwayê tê lidarxistin piştî kongrê giştî ê ku çêbû ana li Qamişlo yek kongre hat lidarxistin ev kongrê Du dua li kantona Hesekê hat lidarxistin. Ev kongro kongra ji bo endamê kesê ê ku berê di netewa kadirê netewa demokrat em ji war dibêjin. Ev civaka ku di hundirê mantîqê de jiyan dike tev bi fikr û felsefa netewa demokrat tesîr bûyî. Ji bo yê jî ev kongir ji bo wan e. Ev kongir karê wan, xebata wan tenzîm bike, rêxistin bike. Destpêkê di ser wed'ê siyasî hat nirxandin di vê dekê di wek we we dît we şopand. Wed'ê siyasî bi şeklekî giştî çawa bû, çilo bû, em di çi rewhê çi merhelê re derbas bin, çi rewşê re em derbas bin, ev nîqaş li ser vê meselê hat kirin. Mijara di dua ana ser wed'ê rêxistinê, wed'ê me, wed'ê Meselê kadrê Netewa Demokrat çi ye? Çi wezîfe, çi erk ji me tê xwestin? Em çi karî bikin, çi xebatê bikin? Em çawa karin vê sîstema ku heye em bidin li pêş? Ev ya ji xwe divê bê muqarenekirin bi ev ev biradigma nuh a Rêber Apo a ku berî çendakî li dar ket, ew derket pêş ev biradigma Rêber Apo. Biradigma Rêber Apo ji xwe em Bingeh ew wek esas dibînin, kadirê Netewa Demokrat ji ber fikir û felsefe a Netewa Demokrat a Rêber Apoyî, ji bo wê jî kadirê Netewa Demokrat wê kadirê vê sîstemê bin, dixwazin vê sîstemê bi şeklekî xurt di nav civakê de li dar bixin. Ji xwe wek me got, ne tenê di aliyê axaftina de û di aliyê nîqaşa de û di aliyê gotinê tenê de em bêjin em kadirê Netewa Demokrat in, kadirê Netewa Demokrat gerekê di aliyê emelî de, Di aliyê pratîkê de çawa meselen em karibin di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriya di vê mantîqa ku em tê de çi kesê ku di vê dekê de gerekî nêzîkî fikra Netewa Demokrat be. Lê ev kadirê Netewa Demokrat bêtir ji her kesî wê nêzîkî vê fikrê bin, nêzîkî vê îdeolojiyê bin û karibin li dar bixin vê meselê û karibin li pêş bixin. Wek me got di demê ana de fikr û felsefa Netewa Demokrat ji me bêtir ana tê xwestin. Piştî ku Rêber Apo axaftin kir, piştî ku axaftinê wî derketin ser televîzyona û ser ragihandinê, piştî ku manifesto civaka demokratîk derket, manifesto a ne, çixwe manifesto a yekê di 78 1978 daket, manifesto a di dua di. 2024 dawiya 2024 2025 derdikeve ev manîfesto bibe bingeh ji bo her kesî. Manîfesto bibe bingeh ji bo kadirê Netewa Demokrat berî her kesî ji ber çi ji ber em bi felsefe û fikrê Serok Apo girêdayîne em bi vê felsefê ve girêdayîn heta dawî û êgo vê felsefê vê fikrê di warê emel de pêk bîne kadirê Netewa Demokratê ji bo wê jî ana me ev kongir li dar xist li Kantona Hesekê ji bo ku em karibin sîstemê li vê dekê xweş li dar bixin, ew biryarê ku berê hatibûn girtin di mantiqê de em van biryara bêtir karibin pêk bînin, em karibin bêtir van biryara li pêş bixin û em karibin di meseleyê Netewa Demokrat de hîn gavê baştir di vê dekê de em bavêjin. Em behsa Netewa Demokratîk dikin, bi rastî jî ne pêkhatiyek tenê li vê derê, heme pêkhatî jî hene û bi rastî jî hinek kesayetên wilo bi nav û deng jî hazir in di nava vê civînê de û nîqaş tê çêkirin. Gelo wê nîqaşana hûn heta kija astê dibînin ku rengîn e, zêdetir yanî şewqê vedike ser tiştên ku Nehatî fêmkirin yanî têk negihiştiye, hûn çawa dibînin ev? Ji xwe wek we got ne tenê meselen beşekî ji civakê di vê dekê hazir e, beşê civakê giş hazir in. Gava ku em behsa netewa demokrat dikin, mana wê em behsa civaka ku di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriye de em gişî dikin. Em behsa Kurda dikin, em behsa Ereba dikin, em behsa Suryana, Ermena, Çerkesa, her kesê ku di vê dekê de be Gerekê di vê dekê hazir bin. Nîqaşatê ku di vê dekê tê kirin ev nîqaşatana nîqaşnî gelekî gelekî muhim in û giring in. Ji ber çi? Ji ber pirsgirêkê ku di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriya de ê ku berê va pirsgirêka çareser bike ev kadirê Netewa Demokrat in. Berê berê divê ev kadir di hundirê xwe de vê sîstemê çareser bike, di hundirê xwe de hel bike û dawiyê de jî di hundirê civakê divê meseleyê çareser bike û hel bike. Ji bo wê jî Ev tiştê ku îro di vê mu'temerî de, di vê konferansî de tê meşandin, ev kar û xebatê ku bê kirin, ev nîqaşatê ku di vê dekê bikirin, nîqaşatnî gelekî muhim in, nîqaşatnî ji bo civakê giştî jî muhim in, lê destpêkê de ji bo civaka ku di vê dekê de, ji bo ev kesê ku di vê dekê de hazir bûne îro, ji ber fêmkirina vana destpêkê de, dûr pêkanîna va kara û va xebata, Gereke her kes vî tiştî fêm bike, gereke em nas bikin ku îro tiştekî barekî gelekî gelekî giran, heger berê barek ji me re dihat xwestin, heger berê tiştin ji me dihat xwestin, îro dehtaq ew tiştana ji me tê xwestin, piştî biradîgma serokî nih, piştî felsefe û fikrê serokî nih, piştî meseleyê aştiya a ku di Bakur de serok li dar xist, di vê dekê de jî gelek tişt hatin guhertin, gelek nerîn, gelek fikir, ji bo wê jî gereke em baldar bin ser va mesela, em berê berê Manîfesto a çareseriyê a got hundirê Bakur de hat li dar yanî vebû serokatî ew mesele vekir em wê nîqaş bikin, em wê bixwînin. Her kadirekî di vê dekê de gerek berê berê vê manîfesto xweşik bixwîne, xweşik fêm bike û karibe di warê emel de van mesela pêk bîne. Heger em vî karî nekin em nikarin wacibê xwe di vê dekê de pêk bînin. Ji ber wacibê me Heger berê wekî me got qatek bû îro bû deh qat ev ev wacibê got li ser me îro ji ber îro zerfekî gelekî gelekî zehmet e em derbas dibin şert û zerfê îro ser me fer dibe şert û zerfekî gelekî zehmet e dinya bi alî qutbekî der bi alî alîkî der e bi alî meselê kapîtalîzmê çawa kapîtalîzm xwe ferd bike çawa meselen dewletê kapîtalîzm xwe ferd bikin ser dinyê gişî xwe wekî bikin quwet xwe bikin hêz hemberî wê civak jî gerek xwe bike quwet xwe bike hêz. Quweta civakê di vê dekê tê xwenîkirin. Quweta civakê quweta netewa demokrat e. Quweta fikr û felsefa Rêber Apo yî. Quweta fikr û felsefa îro a Rêber Apo gerek her însan xwe nêzîkî wê bike, jê fêm bike û karibe di warê emel de vê meseleyê pêk bîne. Kongre heta kengî dirêj bike û gelo yê li dawiya wê de encamname hebin? Kongre heta êvarî wê dirêj bike, çar û pênc li gorî nîqaşê ku bên kirin. Encamname a kongra wê dawiyê derkeve, ev encamname netîca yê nîqaşa ku divê de kê dibê kirin, biryarê ku bên girtin, biryarê ku divê de kê di bê standin. Biryarê ê kesê ku di kongra de hazir bûne, dor 120, 130 kesî tê de hazir bûne di vî kongrî de, ew biryarê ku ji vê dekê derkevin bi va hevala girêdayî, bi va kesê ku di vî kongrê de girêdayî, ji ber çi? Ji ber kongra nerîna vî miletî, nerîna vê civakê yî. Ji bo wê jî Ev nerînê ku di vê dekê derkevin wê vî rengî derkevin, di dawiyê de di encamnameyê de mero karê va encamnama ku derkeve bê xwendin û ji raya giştî re jî bê weşandin. Spas ji bo va agahiyan. Spas, spas, saet xweş em ser. Belê Aras, wek mêvanê min got, kongrê berdewam bike heta danê êvarê jî, bi rastî jî bi dawiyê de ew ê encamname hebin. Got piştî heqas nîqaşê were kirin û zêdetirî 130 kesî jî li vê derê hazir in. Bi rastî nîqaşeke pir tê çêkirin li ser felsefa Rêber Apo li ser em bêjin netewa demokratîk çawa li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê nuha pratîkî tîne bikaranîn. Bi rastî jî rewşa siyasî giştî hat nirxandin. Em rewşa behsa rewşa Rojhilata Navîn bikin, li aliyekî din jî rewşa Sûriyê hat nirxandin û di nav de rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ew jî tê de hat nîqaşkirin. Ji bo hemû kesê li vê derê hazir be zanibin rewşa derdorê çi ye, rewşa siyasî Sûrî ber vî ku ve dihere, Rojhilata Navîn ber vî ku de dihere û bi taybet piştî ku axaftina Rêber Abdullah Ocalan û ev dema aşîtiyê ku ev wî dest pê kir, dibe ku hemû kesî têkeve ferqa wî tiştî. Wek mêvanê min jî got, berê kar û xebatê kadrên em bê netewa demokratîk barek bû, anha deh qata zêdetir bû. Hemû kes divê gorî wî barî derkeve û li vê kar û xebatî jî xwedî derkeve. Belê Aras. Belê Silêman nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku hûn bawekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî bernameya me bû û ev mijarê girîng nirxandin.